کارڤدانên ku heta niha li hemberî vê operasyonê jî çêbûne em ê niha ji were yek bi yek ragihînin temaşevanên nêja beriya her tiştî Serokkomariya Iraqê ev operasyona leşkerî ya di nava axa Iraqê de gotiye nayê qebûl kirin di daxuyaniya xwe de herwiha Serokkomarê Iraqê gotiye divê Tirkiyê rêzê li serweriya Iraqê bigire. Bi heman rengî Wezareta Derve ya Iraqê jî di daxuyaniyekê de gotiye encamdana van operasyonan bin pêkirina serweriya axa Iraqê ye. Operasyonên Tirkiyê yên li nav axa Iraqê berovajiyê yasayên navdewletî ne an got dixwaze bibêje ew yasa têne bin pêkirin. Rêberê tevgera Sedr Muqteda el Sedr jî gotiye eger êrîşên Tirkiyê dubare bibin ew bêdeng namînin tu hincetek ji bo van êrîşên artêşa Tirkiyê nîne. Rêberê tevgera Hikme Emar Hekîm jî biriya daxuyaniyekê gotiye operasyona Tirkiyê li Herêma Kurdistanê nayê qebûl kirin em ji welatên cîran dixwazin rêzê li serweriya Iraqê bigirin.